Ji bername Sinbûrg dem baş temaşevanên hêja mêvana me vê heftê dayika girtiya azadiyê dayika Mehmet Akpolat e Henîfe Akpolat. Ew ê niha ji me re behsa girtîgehê zulm û zordariya li ser girtîgeha û li ser girtiya û zehmetiyek dikişînin dema derin girtîgehê ew ê niha ji me re dayika Henîfe behs bike em ê dayika Henîfe nas bikin merheba ji te re. Merhaba serçavara. Dayika Henîfe em dixwazin tu hinekî behsa zulm û zordariya ku ser girtiya tê meşandin û zulm û zordariya demek zarokê me zulm û zordariyê dibînin em jî wê zulm û zordariyê hem di mejiyê xwe hem di dilê xwe de em hîs dikin. Aynı şey. Em dixwazin di destpêkê de tu behsa Mehmet hevalê Mehmet bikî çawa çû çawa hat girtin li ku hat girtin hinekî behs bikî ji bo temaşevanê me Silahı rez jwara. serçavên Mehmet وقتی که مالا مل فرقی نبود مهمت 14-15 سالی بود لی مطبعی دشخلی مکتب نخواند گو از دبم غستجی او چق مطبعه ماکینا دشخلی گو ادبم غستجی پک چو مطبعی شخلی چند مهلوی داری شخلی بشتی چند daha روکی نیوروکی bu hat mali گو کبابه من مگو بابی تن ایجاناتیه باوی بلدیه دا دشخلی مگو ساعت نبه 12 باوی تنای گو والا از برچی من نام بده من ادچم مجی اورو محسی چیکر بو گو ادکارم همال پیا بخون مگو والا تجارت تشتی وسا نکریه اما تزانی تبقی ما خوی نانی خو خوار هرده حبکی محسی خوار و مدی دست خو ما آویت ملسا من و ریه مپاچ کر ملسا مجی بخورا بروچو bu evarem sekini Mehmet'tine, rojadine ve sekini Mehmet'tine, seyro qadiya Mehmet'tine. Davil viyari mişhalqi persi gotun vala Mehmet be filan kese ra Mehmet şey derba. Seme hekorim qadiya roki midi meyvane min hebun. Midi deve deri meriki emniyet amiri bu. Deve deri govana zaruketene, go vala bana zarukemnin, zaruke meyvane minin. گو زاروکیته که برای داویجن حکومت قناعیه. میریک چه ساعت بو یکونی و شوی دری ملیکه باسخنی مالا مکر. باسخنی مالا مکر مهمد اقبالات نرده مهمد اقبالات نرده. من دانی ناف دری اودکی باوی دانی ناف دری اودکی. Çünkü bavi ra gotun Mehmet nerede? Go bilmiyorum. Mehmet gitmiş çalışmaya. Çalışmaya nereye? Go bilmiyorum. Peki serçava zıvırı hat vermin. Bu Mehmet nerededir? Bu ben bilmiyorum. Sen devletsin. Senin elin uzundur. Git Mehmet'i bul getir. Ben de senin sayende Mehmet'i göreyim. Mehmet bana dedi ben çalışmaya gidiyorum. Burada iş yoktur. Ben bilmiyorum. İstanbul mu, Bursa mı, İzmir mi, neresi mi dedim ben bilmiyorum. Fikri jmera go telefona ve semehe go kure vakat telefon dike. Meguna valla kure me telefon nake. مگو گفت که تلفن بکه zaten گفت مرد تلفن خبر ده بلند که تلفن آمد دینن میدایه ادزانم تلفن آمد دینن میدایه چنگین جیت شعولی گفت سه مه تلفن آمد دینن میدایه حتی سه روزه از زمان دادمه و اینجا کرد دینن یا تلفن Mehmet یا آدرس Mehmet و نجمه را بینن yoksa gerisini siz düşün. Hatta saat 5 servis bin dava mali de belki hebu 300 hab polis tim ketin malame. Neyse derketin çün ez yarın Mehmet şükür benim. Mehmet'in ez mecbur mala kubar kire zaten Diyarbakır. Ez bervan hatım. Van bu yer el farkı ne bu? Beli vanal farkı ne bu? Toros ki vani spi hebu em ne ver bunu junduru derketana. Ev Toros deve deri 24 saat seknandi bu. Em kuda biçuna Toros li peyme bu. Hayam dağıtın diketin induru Toros dışı koşe disekin. من مالا خوانی ها دیاربکر مگو بیر نوی ام جوان خلاص ببن اما maalesef ام جوان خلاص نبون او توروسو او انسان پیما هاتن حتانی دیاربکر Mehmet 2 سالی وی قدیال دربا 2 سال قدیا Mehmet hinne bu امری پچوک bu 15 سالی bu Mehmet ne خوش کت جبوی تداوی ویشیاند بون استانبولی جبوی تداوی ویشیاند استانبولی کو تداوی بوش خورا هوال کیوان بدلیسی بو از ویا لیساتینم زمان بدلیسی بو لدروا بوان رابو هات گرتن بو آجان بو میت دولتی
İstanbul'e divana İstanbul'e ne qayçu divan giyişte o. Hevalê wî bû muxbir ne? Belê hevalê wî ku hat girtinê bû muxbir. Çûş tamam ara giyan de hebû neka 14 heva top kir. 14 heva top kir. Gowerin em ê herin filan derê em ê ji xwe re rûnin em xeber din. Em ê çi xeber din? Got em ê ji xwe re fikrê xwe bikine yek Xwedê negirabî. Teva bir 14 heva 4 hebkeçik dey heb zilam. Giyan hebû dinêka bir çûkire xanî o derket derva. Got me jê re gotu çi kir? Got çim cixarekî derva dixwim têm. Nebî derket derva xeberê polîsa da. Polîs hatin çaraliyê me girtin. Her çarda bi hevdûra girtin. 4 hebkeçik bûn dey heb jî zilam bûn. Tên girtinê bavê wî hêl farqînê bû. Ez û zarokê xwe li Diyarbekir bûm bav hêl farqînê bû. Dişxulî hêja belediyê de. Rokî di rojan me dî zarî min nehiştin ez televizyonê vekim. Nehiştin ez godarî kim. Allah Allah min got çima ne ji xwe televizyonê vekim godarî kim. Got dev jê ber de televizyonê de tişkîtine. Duî esnayê de qîza apê min li min geriya. Got zanî goca televizyonê veke ji xwe televizyonê godarî ke ca çi bîye. Min got wala zîro sêrot kim nakim zariyê min nayrin. Demekî Mehmed Atiye girtinê ji min vedişêrin ji min re nabêjin. Bi televizyonê rabû bi zorê vekir pişkî me bû xeberlere aynî sabah gazetesî heftekî manşêt bûn. Demek bavê gazeta da dîtiye gazeta sendiye top kiriye daye serê hevdû. Gava wan derdixin dibin diçin mehkemê min televizyonê da dî. Dî min xwe nedî. Heftekî viya manşêt bû sabah gazetesî. Epê hesiyam erabûn bavê geriyam. Bavê got vay heftekê girtiye. Ama em nizan li kê derê. Em nizan li kê derê. Peki nizan li kê derê ez çi bikim ez ku de herim. Eçim Emniyet Sarayê nebû, eçim Qereqola nebû. Min got belkî li vir be. Min nizan bû ku li İstanbulê hatiye girtinê. Min got belkî dîsa anî bin vir. Ez çim 7. Kolordiyê. Eçim devê derî eskerberî min da. Min got ez dixwazim bi komutanê te re xeber dim. Ev te re xeber nadim. Got yasak e. Mi dî subaykî jêr de hat. Got bayan ne oluyor? Min got ben komutanla görüşmek istiyorum. Dedi hayırdır? Dedim benim onunla konuşacak 2 kelimem var. Gerisi dedim benim üstümde bir şey yok. Uncimin detirsin tişkimin tineye. Gol ver bir sekini. Ez devi deri sekini valla çiğ hındır piçkime mi diyat. Go hara derkebe veri hara jori go leviyate. Eçim kata dedi ya yeki karasek ilser masir olmuş diye. Go bayan sen benden ne istiyorsun? Go ben oğlumu istiyorum. Ben senden ne isteyeceğim? Go ben senin oğlunu nereden getireyim sana? Senin oğlun nerededir? Şimdiye kadar senin oğlun neredeydi? Go ben bilmiyorum neredeydi. Jimra gotiye etişim xebatê. Li vir kartinê îştinê etişim xebatê. Ama ez nizanim kurêm ku da çi ye. Got zanî kurê te çi ye? Biye PKK'lî. Biye terorîst. Min got bû be terorîst bû be çi? Ew kur kurê min e. Kezeba min e. Ama ez heta sax me ez ê pey kurê xwe bim. Tu jî viya baş bizanbî. O tu zanî kurê min ku derê ez kurê xwe ji te dixwazim. Neyse ez hatim mala. Tişkî ji min ne got ez hatim malê. Ez hatim malê 2 roj 3 roj lê ket. Telefon ki jimar hat. Telefon ki jimar hat. Go kurê te li İstanbulê li Ümraniye cezaeviyê daye. Ki telefon ki parêzer bû yê telefon ki Na parêzer nîn bûn. Welat parêz bûn. Welat parêz ek bûn. zanibûne. İlk zanibûn işte. Go kurê te li Ümraniye cezaeviyê daye. Peki. Piçkî bi bavê nexweş bû. Min got ez diçim kurê xwe dibînim. Ez çim kurê xwe dibînim. Arabım çum İstanbul'e. Çum İstanbul'e. Indi sê mehê wan qediyaye nêzîkî 4 mehaye ku girtiye. O xeberat etinici. Xeberam jêtine min hêwî nedîtiye. Ez çûm Ümraniye ber derê cezaviya Ümraniye. Min navê wî da hindir û çûm piçkî me hat got wala kurê te ji vira birine. Pekî kurên birine kê derê yekî ji min re got em nizanin. Got hera bigere kurê xwe bivîne. Min got ez ê herim kê derê bajarê İstanbulê ez ê herim kê derê kurê xwe bivînim. Pîrekim bi serê xwe me ez ê herim kê derê kurê xwe bivînim. Paşê mi diye ki diniş para gazî kir. Got hera Bayram Paşayê gotê kurê xwe bivînim. Ez jûr derketim ji xwe çûm Bayram Paşa. Ez ketim görşê, ketim hindir û kurê min li wê pirin di hindirû da ew çax meriv diçû tev derdiketin görşê. Ez ketim hindir em piçûkê wan kurê min e. Kurê min 15 salî ye hêja. Neyse ji xwe kurê xwe dî ez derketim hatim. Ez hatim indi me hê carkê çûm Bayram Paşayê. Ew jî 8 sal mehkemayê dewam kirin. Ji bo xatirê ku emrê wî girt.
محکمه داوی دی حبا بردان محکمه دی حبا بردان 4 حما Zeynep Avcı, Ramazan da, Vahap Kavak, Mehmet Akpolat. Efendim man, Mahkeme davi da ku emri vici girti 8 sale idam danwa. Peki idam tinelli Türkiye ağırlaştırmış müebbet. Elve deri ketim xarqi mikir qijini ez ketim min çavi xu vekir epey şunda min çavi xu vekir ku el xastaxana İstanbul'e me. Merakirne xasti. Ez mehkil ve dert xastê da ma Rabbim hatim malê ez hatim malê ez her mehçû min kurê xwedê Bayram Paşa min kurê xwe 3 car 4 cara ameliyat kir affedersin kurê min wextê işkence da çir rûd işkence da ma kurê min piştî işkence hayallerini patlattılar oğlumun di işkence da çir û 5 rûd işkence da ma piriya ku wan kirbûn tekerleka cama şikandibûn erdê pêxwa ser da birbûn anî bûn Batıyı ve takandımın. Min 6 cara kurê ameliyat kir. Pelaj min distendin kurê min dibirin ameliyat. Ana jî deriyê binê piyê kurê min tineye. Kurê min nikare her ayakkabı têke pê. Çikî derî tine bibinê piyê kurê min va. Wê dama Salê çenda de bu bana. kurê min notu çara da hat girtin. Notçara. Notu çara da hat girtin. Ma aynı ameliyata daviye Eçün Bayram Paşa go kuretet xastaxanede. Çima xastaxanede go xastê derketiye ameliyat kirnedis. Eçün sağmalcılar cezaevi jî keleka Bayram Paşa xasta wan eşxo. Eçün wê derê çûm xastaxane kurim xastê daye. Elbalê saetkî mam derketim zifrîm indî nikarbûm bisekînî ama ez hatim Diyarbekir. Ez hatim Diyarbekir. Ez gotna de bir bibûrê dema di xestê de tu çû wî dît. Eferî. Car di wek niha bi sediyê kelepçekirî bû wa Na kelepçe tine bû. Na vekirî bû. Kelepçe nîm bû. Vekirî bû di xestê de pir bûn. Di wî xestê de çikîl keleka Bayram Paşa xesta cezaeviyê ye. Vekirî bû. û ez hatim malê. Ez hatim piştî 3 roy min qediya malbatkî li min geriya. Govela kurê te sirgûn kirine birine Ermenekê bira hayete jî hebe. Tevî wî ameliyata wî ba. Peki ez ê çawa bigîjim kurê xwe ku ancak tarî Ermenekê, Konya, Qaraman Ermenekê. Ez rabûm ji vira min bilêta otobosê ji xwe birî eçûm Konyayê, ji Konyayê eçûm Qaramanê, ji Qaramanê eçûm cezaevî navbera Ermenekê û Qaramanê da bû. Li navserê Çiyakê bû wî cezaeviyê hê înşaat bû hê nûçeyt kirin. Ya wabû çiya bû. Ez kişiyam ji xwe re pêva çûme jorê. Eçûm hêja derî meriyê wan tune bû perda dalaqandibûn. Min gotin xêr e min got zat min kurê xwe dibînim li bir. Gola ji xwe pêncî û ney heb girtî li vira hene. Hêj ev ceza hane cezaeviya hane jan niye. Pekî li lîste nêr got me bînin kurê te li vir be tamamen. Nêrtin got ev ay li vira ye. Ji İstanbolê Bayram Paşayê hanine vira. Ser çava. Ez hekinî min kurê xwe dî. Kurêm derket görüşê min kurê xwe dî. Ji min re goyatê min ji vira bivî. Li vira tev MHP ne? Teva adî sûçin ez û hevalkê xwe tenê siyasî ne. Hevalê min jî şevîdinê xwe bi ranzayva girê daye xeniqandiye et tenê mame. Ya tê min jî ji vir bivî ya ew akûbet li serê min be jî. Edê bûm ez çawa gêştim Diyarbekir ez nizanim. Ji İstanbul, ji wê derê. Ez hatim binê benzînlixê, binê cezaeviyê benzînlixekî piçûk heye. Mêrikî extiyar li berê bû. Indî min xurt dikeve erdê. Erebetine ez bê mûtê bigîjim otobosê jî. Elber wê derê sekinîm ji xwe re giriyam midî mêrik destê xwe hal milê min xist. Got annem bacım got tu ji kê derê tî? Ez zanim tu ji cezaeviyê derketî. Tu ji Kurtê tu Kurda tişî. Min got wala ez Diyarbekir têm. Ez hatime görüşeya kurê xwe. Ana erebetine ez ê çawa herim mûtê ez ê çawa bigîjim Diyarbekir. Min dî fitlê ji min re got ca were qulûbê rûnê. Were ba apê xwe rûnê ez qedehekî çay bidin te piçkî gerim bive. Hêjan û em xeber din. Çûm erebetine ez bê mûtê. Ya zêr wê çolê bisekinim ya jî kahvê xwedê çawa bike. Çûm qulûbê rûniştim mêrik çaykî gerim da min. Min got lawabo hey ez herim lawaboyê. Got nîşanêm de ez çûm lawaboyê hatim. Got ana tu ji xwe emînî ku tê îşev herî mûtê. Min got eger ez herim mûtê saet 12 da wê otobosa Mersînê bê ku ez bigîjim wî otobosê ez herim Mersînê Aktarmalî ez herim Diyarbekir. Got ez te tankêra xwe bişînim tu çi?
یک جکرات ویت به شوفری تانکر aradı çi. Eri. Mi goktu mi bişini ez diçim. Çima naşım adam atı bir kefili viji kefili miji mi go ez diçim. Valla telefon kir şoför ha tanker ki küçük bu. Go beni ez veya qizamene ez teslimit tetkim. Ez van gotuna hiç bir anakım. Gote ve bir harimuti. Saat şenda da be. Ama بريدا جمرة تلفونها خو نفسان دامن وأجر تيانشي كي في شوفيري دي يا تتشكي ويدي قلت من بقرة جزايوي أزدد مكي إيشي تبيتني أزاتم شوفير خدش توي رازي به من آني موتي داني مگو پريتا چقاسا گو از پرا ناسينم گو أبو جمرة گوتي پرا جينستينه ولا از پريتا دمت ممكن ناكل پري مجينسته مدانی موتی موتی اتوغار نینه قهوه کی پچوکه گرل بری رونیم حتی ششه سریسی بی اشکرار نشنم بریو داری گو ازن دیدی چیم بگو تهره از لفلات سکنم حتی اتوبوز بی ساعت بو شش اتوبوزا مرسینی هات اسوار بوم از هاتم مرسینی اختر مالی از هاتم دیاربکر چند جارا وسا چوم هاتم ور حاصلی کلام روکی مدی تلفونا ملیکت اولی تلفون مالی بود Eri. تلفون مالی لیکت kurayım şu telefonu bekir hat şimra go ablam go ha go valla Amerika'ya dibece Hanife Akpolat peşte bir keski bir telefonu verneke Allah Allah bavi işil mali bu açım ber telefonumu bilind kir mi go alo go az Ermenek cezaevi müdürime cezaeviye digarım limi godari ke bir peşte keski bir telefonu haber ne de tamam ser çabam go az godarım go ze ana hesap numarası ki iştara bişinim dilekçak te daye, dilekçak taatiye kabul kirini, jbu sevqa kurete. Vi hesap numarası işef hatta saat 5'a. Tivi pere yatırmış kir, şkoy sevqa kurete derkebe. Ti yatırmış ne ki bu kurete bu. Peki. Arabum cara imkansıziye, cara ne kadar. Arabum xadeşte o an razı be cirane min hebul. Açım من Şeyh Mısra mı go Şeyh Mısra evcil otogar edima. Mı go hal mesele ki eve hatiye serimin. از خشخم حتى نيكو از بقدر از بدين يقوم دمن غازي جناكو غوبينا بازنه دسيق ترخه بديك مريك يرسبر بو دامن امجي هبو مكره سري من بر هوركر hemen وي ايفاري مگيان پنجا مپريوان مقدار وان yatırmış iban قايكر از هاتم مال از هاتم مال مدي تليفون ليكت go Hanife خانم وقت پريخ yatırmış giriye ket hesabı me قلت اندي بسكني حتى نيكو سوقا كوريتا دركبه گویانز دوی آرای ده او یک بطرا خبر ده برشته پیشتر کس خبر نده او چخ جارا یک امین بو که به تلفن گرتی گهدگاریان گو الو گو ابلا ازم قریم بو محمد بو گو ابلا ازم گو چی کرد قبول که جبوی که مجبرا بفر Eri. tamam mı گو من گو قبول کریه کریم مپریوان Bu جیاترمش pera yani go. اجبوی پرا مگو مپریوان یاترمش کریه وای مقبوزه وان بمرایه وای باتا گو پره گیشتی حسابی ما اندی تی بسکنی پکی سر چابا از رابم شخورا چون سبرا منات از رابم چون فرقینی درو قدیم رویا سسیا چار پنج روز ناویدا چو جمالی گریان گوتون وره نسکنر سر ناویدا ظرف کی آتیه ام ورناکن وره تفکه Esatım mali min hirt Ermenik cezaeviye zerfeşiyan ne go vay me kurete biriye sirti birahete jeh. Peki serçava. Peki görüşamın go görüşete pazartesiye. Esekinim hatta pazartesiye. Pazartesiye seris biraz rabım çum sirti. Rabım çum sirti. Tabi deri asker go khire mgo zatme kuruy khub benim. Go kuruy teşko inne. Mgo je Ermenik cezaeviye anini. گو اوه غستجیه مگو کرم غستجیه والله ما مساكين ليفيا سرا من هات سر من اسكت من دروم çi kuruy خدي من سرتجي çi kuruy خدي de görüşü de kapalı görüş bu jimra go mugoti hatta kinge o habi kurum te cezaeviye da bi minci nizam bu nizam bu ko ağırlaştırmış müebbete go hatta amri mehbezet cezaeviye da hatta خدي سوتا من مكرقيجيني من خونه دی من چابق وکر از که دول میشه دام هوالا مکری از که دول میشه از هاتم من او چاقلو داری قلب قریزی در باز کر از هاتم این چوم ایهاده من dilekçe nefsan مگو از خوازم kurayım نخوشه تداوی بل و داری araştırma hastanesi tneye fakülte tneye lisirti kurayım gere tedaviye kul çen caram dilekçe da valla neyse
İca uyanın Diyarbakır. Devi arayı da 2 salı me qede diçimti. Uyanın Yani Diyarbakır. sert edi salih. Beri. İca uyanın Diyarbakır tedaviye ve İrosu bir İsa sal kedini tedavi kirin paşı 3 salı wili bira qadiya İca birin çün muşi. 3 sal jil muşi ma pişti muşi İca sirguni rize kirin. İca birin rize 6 sala içim rize hatım. Rize İca birin çün boliye. Vay 5 sala jî kul boliye kurê min. Vay heftê Temûzê da 31 salê wî qediya ye ketiye 32 diya ku kurê min cezaeviyê daye. Mesela dema 3 salê wî xelas bû. Çi qas zêde kirin li Cezayirê? Cezaevi hatta ku emirî hebe ağırlaştırmış mı ebete? Nana ağırlaştırılmışı 36 sale ez bawerim. Belê, belê. 36 sale. Belê. Ama 3 sale ez bawerim. Yana Na. ağırlaştırılmış müebbet 3 sale. Normal müebbet Ağırlaş- 3 sale. Ağırlaştırmış 36 36 sale. Belê. Yani ev işi 36 sale razı. Belê. Ew 36 sala razê min viya ji evokata pirpirsî ji min ra gotin dayê te ew qasa birkiye te hinkî se birkiye heta 36 salê wî neqede nikarin wî berdin. Kurê min nexweş ana. Kurê min hem astım hastasiye hem kalp hastasiye hem böbreke yekî ku 30 salê 31 salê di hicrê da bimîne. Ew halî wî çewa be enda wî ez 4 mehberê çûme görşê kurê min nexweş bû. Hat wî derxistin pirê cara diçim görşê wî bi astım makinesiyê tînin görşê ez wî dibînim. Min destê xwe ewha da ki serê kurê min ev qewerimî bû. Nexweş e demekî di hicrê da ye. Min got tişma ew qewerimî got dev jê ber de gobeler cî mirtûbet e loma nexweşînê min hene mirtûbetê da me min got tedawî nabî fitlî ji min ra got qeymala bavê min ez zarim tedawî bibim. Got kî min dibe tedawî dike? Got dixwazin em tev di hundirû da bimrin. Saetam qediye ez derketim derba ez hatim demekî nexweş bû. Hevalkî dambalê di hicrê da. Hevalkî dambalê demek bêkês bû. Kuloma heval dane balê. Heval hê jî li balê ye di hicrê da. İca imkanê min tune ez me herim. Nikarim herim. Ji ber rewşa xwe tenduristî nikare her yer ji ber rewşa te aborî tune tu nikare here. Her du jî hene. Her du jî hene. Her du jî hene. Ewlê em diçûn boliyê em di dolmuş bi hevdûra diçin. Erebaya özel nîm be nikarim ez herim. Çünkü ez hem kalp hastasıyım hem tek böbrekle yaşıyorum hem tansiyon hastasıyım hem de artı tansiyonelimi hız çave çepejimizden ez uçave rastı tenemane. Uçak naçe boliye, otobüs naçe boliye. Ere otobüs İstanbul'e için ama nakevin otogaravan. Min dibin ser cadde datinin. Ez car ki bu otobüs için ez perişan bu meshatani hatım. Gerek ki tayder araba derxe Kuhnik malbat bigijne hevudine ka araba medbe Levya med sekinem görüşe xutkin araba medine. Ama tayder araba dertxe görüşçitin. Ne piçki berimi goya. Zengin nikarın herinde vederi zindana zubzu. Ama ekutçin malbatı fakirin. Fakir nikarın herme herın görüşe. Nikarın. Ve es çarmaya ne çümem kurek ne diye. Tev kurimin isal ne hoş eji. Ana jimi go eze herın vi meheci. Tayderi gariyam dicarsera goday wala malbat pır. Un 5 kesin için görüşe. Bu 5 kesi dolmuş gibi 40 milyar inarçe boliye. Ez disa sekinim goca ica hatta selime he belki yek. Hinek jiçe bibin emşkura bevdura her ne görüşe. Kazi bejim çi? Mesela beri yek odede bu ev teni. Anaji. Ji ber nexweşiya wî na kes ne dan dikêlek. Yek kes dane bale. Yek kes. Vî semeyane yekî dane bale. Vî semeyane yek li bale ye. Ana tevî kurên ve deheb hicrê dane. Çünkü nexweş bû yekî dane bale. Ewhane işte devederi zindana ewhane. Me devederi zindana çıplak bûnê jî dî, me tezî bûnê jî dî, me işkence jî dî. Ama xeta me sor zarokê me ne. Ti dekî nabêje ji bo ku işkence bivînim ene çim kurê xwe nebînim. İlla ki meriv diçe dayık dixwazin. Çünkü meriv dînê meriv çi dibe bira bibe. Eger Türk be, Kurmancı be, Alevi be, Arab be, Ermeni be, gava hesri çavê dayıka tê xwarê aynî renge. Eşa nava dilê dayıka tev aynî renge. Dayık hevdû fehm dikin dizanin. Me her tişîl devê derê zindana dîtiye. Min sê hebxanî firot min kîla zêr firot min da evokata min çarekî ji kurê xwe nekir. A kurê me di zindanê de jî
دایکا هن فمثلا تنها یا هم نخوشی و گلک هن اصلی بله، به ماکینا اصلی میتینن بله، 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 بله. هفگیتنی اما جرد بسر هر تشتی ده جرد دمک تو داره او دلی مرف خوش دکن او دخوازن مرف بکنه او دخوازن zaten em ji vir de gava em bi dolmîşê diçin em bi kêf diçin em bawer nakin em bigîjin devê derî zindanê em her zarokê xwe bînin îce gavak meriv ji ndir û dertê meriv xemgîr dibe ama o moral dedin merif ew moral dide min dibe berî nekeve wê ro hebe biqede dil xwe binêre bira tu saxibî tu baş bibî ku ez jî li vira baş bim gava tişkî işte bibe ez jî li vira tineme bira tu viya baş bizam ew moral dide min ew destek dide min ez bi viya pir pêke xweş dibim ام دخوازن گوتنه تی داوی بگیرن هری داوی جبو مالباتی گرتی اب تایبتی Malbatê. جبو حوالک دگرتی گهیدنه Belê. تخوازی جبو آنچه ببیج Ez bû malbatê girtiye tamamê dayika rat bêjim ji xwe dayik dev ji zarokê xwe bernadin çikî zarokê meriv xeta merivî sor e meriv dev ji zarokê xwe bernade bira em tev dest bidine hevûdinêka em tev bibine yek ji bo xatirê ku barişkî çê bive o derê zîndana ve bibin bira nebe qiseta cara dinê gava ku li evkê masê danîn we barişê çêkin piyê xwe lê xistin masê qelabtin bira îca wisa nebe bira destê serok öcalan li hewayê vala nemîne em dixwazin ku destê wî li hewayê nemîne destê bêgirtinê ji bo xatirê derê zîndana ve bibe ام گله گله سپاسیت اتکن مالا تاوا بیج بو ما گوتنه تی خوشی زیرین تو هر هبی تو هر ساغ بی em tev bi hev re hebin و em tev bi hev re hebin ام بیج رب العالمین قیدا گشاوک Amin, amin, amin. Kurê min tenê derê sorin Ay, nîne ha naqede. rast. Gerek tev derin derê zîndana ve vek sorin biqede. Barişkî çê bive ve ew jî ji xwe re özgür bibin. Ez çawa lêviya kurêj me malbatê dinê jî lêviya zarokê xwe ne. Lêviya hevalê xwe ne. Heval hene di hundir û da milê wan tune, heval heye piyê wan tune, heval heye nikarin xwe xweyikin, heval heye nikarin ihtiyacî xwe temîm kin. Evana tev re dibêjim. Xwedê Teala li temama bêrehmê derê zîndana ve bive ku temam derkevin ji xwe re xelas bibin. Em jî xelas bin ji wan riya. Em jî xelas bibin. گله گله سپاسیت اتکن مالا تاوا Eşi بی تو spasiya هر xwe هبی dikim ji هر wara ساغ qurban. بی تماشاوانی هجان وی هفته جیان داویا برنامه خواه حیا هفته کی دنیج برنامه سی مرور کن بمین خیر و خوشیه ده بخاطری و